Te cihek gulê bûye et Medînê de anku wek tu zanayekî Îslamê yanî wek fiqhê Îslamê de şehreza et gotinê sûq nixase. Sûq nixase çi bû? Sûq nixase. Belê. Ser dewrê pêxemberî sûq nixase hebû. Ew sîkeya çi tiştî bû? Ew sîkeya kirîn û firotinê bû. Ya ya çi tiştî bû? Kirîn û firotina çi tiştî? Û dê vêca ez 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 neşêm hemî tişta bi rûn û aşkerayî Ne ne bêje bêje adiye bi rûn û aşkera peyçe me peyçekî azad e her tiştekî tu dibêjî gelek gelekê ciwan e. Ê rast bêjî bes bo min dest nade dest mesela ew bo te behsê sûkên nixasa bikem çêdibîtin xêr tesewur ji dînî bête kirin. Yanî çawa xêr tesewur? Bo boç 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 dê xêr tesewur hête kirin madem ev e tiştekê baş e û dînê Xwedê ye boç dê xêr sehbet boçî dê xelkekê bi xêr tesewur ket. Ê mane xelkeke me li hecetekê digerî tiştekî jî Ne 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 em hecet ne ne her kesekî li hecetekê digerît ew kafir e bes vêt em ronkeyn dînê xwe bo xelkekî bira yê yê bi vêt ev e yê nevêt ev e dînê Xwedê ye. Tu çawa sîkin nexaset bînî? Ne manê min pisyar ji te kir wek tu yî şehreza lewa min tu yî îna evêrî tu yî şehrezayî divê tu bo min bêjî. Ez şêm ez şêm bo te ser baxim ku kirîn û xiratina jina ew dia bes ez nişêm bo te bi hemî tiştî çime di nav de. Bû bû adî ye normal e madem ev e ev e bi emrê pêxemberî hatiye vekirin û pêxemberî ev emre dayne û û yanî bi nêrîna pêxemberî ev e tiştekî rewa ye tu bo çi şerm jê dikey? Ez ne şerm nîne bo min. Ez zanim meselan Jin mesela weke vê dixenî max di îna ban li wê sîkê kirîn û firotin pê tate kirin bes mirov temî tişta têr û teselî bişte Bira vê tu bêjî manê ma heger têr û teselî madem eva sehabe ne û pêxember e û bi emrê pêxemberî ye ka wan çi dikir divêt em wisa diyar kein bo xelkekî birakê min. La heya fî dîn la heya fî dîn carekek erdewam. We erê Ez gel birayê xwe me ku şerm dînî dayî nevêt mirov bêjî bes hindek tişta tu wez'ê serdemê vê gavê de naguncî tu bêjî. Nu kem dibêjîn ke mîsal sîkek hebû ya kirîn û firotina jinan bû dibêjin sehkenê manê ev îslam ev tişteyê kirî da îslam neşirîn pêş çavê alemê. Ne manê nukewayî nukema wan nukema wan kiriye an ne? Hebû dikirin. Tamam mana wê dema jinik înan dikirîn û difirotin bi xwe ê ku du normal. Ma ne weye? Heta heta pindî jî tiş ev tiştê tenê şerm tê danînin yanî dema çûn jinkê cihiya û mesîhiya û xelkekî tînan di vê sîkê de difirotin dema çûn dikirîn xwe dest xwe dikirine nav sîngê wan de keşef an saqîha da sehkenê. Ber çi min a gotin te min ez vî ez nav babetî de çima xar. Ey hema ne ne bêje bawer ke tu dê bêjî ne hewce ye. Dê bêje hema bêje. Dê bêje. Seydayê min Bawer ke tu dê bom bawer ke tu dê bom bêjî min divêt ez melûmata ji te werbigirim dê bêje. Belê belê ew sîke hebû meselen jinê xenîme hebane yêt meselen evê dibêjin ban bixwe hindek birin evê viya ba êk hindek dîl xwe marketînan û evê zêde meselen ma bane birine wê sîkê bixwe kirîn û firotin pê dikirin. Yanî meselen do yekî cenabê te îşaret pê dayê jî heta carekê jî êdekî hêda wextê êkî êk firotî wext Mesela yekî çirî dê betin heta vê firotî gotiye tapeke li xwînê jî da gotê dê here bibe. Ha gelek ciwan e. Ev ev karê tenê bi rastî gelek ciwan in yani İslamê da mirov fel kafira biket. Wanê kafir in misteheq in. Ekîd. Ekîd. Dê bila birakê min ez spasiya te dikim bi rastî te bernameyê min bi rewşê xist. Û wek tu zanayekî İslamî bes ev ev sebiye bûn mane ev gotinê sebaya û cewarî. Sebaya û cariye bûn înan welê dikirin. Belê belê. Wel sebaya û cariya dikirin gelek ciwan e. Belê belê. Bes pisyareka dî ew ma hate bîra min ew ma meleket eymanukum ev ew in behsê wa ye mane? Yani çawa? Yani ew dema ayeta Qur'anê dibêjît, dema Qur'an ayetaka Qur'anê dibêjît ya eyyuhen nebî inna ehlelna leke ezwac ezwacek hemane ve benati ammike ve benati ammatike surat el-Ahzab ayet 5 ve benati ammatike ve benati khalike heta dema hêkê dibêjît Ma meleket eymanikum. Aha ew ma meleket eymanikum kîşkin? Yani ma meleket eymanikum veca Gelek surataya hatî ne bes di suratê de tune E bes biza taybet hema me dibit em bizanî ka kîş ke. Kamil nabîtin îmana we kamil nabît eger hîn filan filan tiştî neke. Ya ne vija ew ew ma meleket eymanukum behsê jinka ye li vêrê. Ma ne? Ne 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 ew ne. bo jinka ye. Ew muameleke peymanê ku bo jina jî bo zalama jî. Mesela dibêjte jinka heta ên va tişta xira nekin îmana we kamil naye. Bo zalama Mamostayê min ê mamostayê min ê delal sehkê dema ayeta Quranê li vêrê dibêjît înna ehlelna leke ezwacek mane? Li vêrê ev hukmek ez hukmêt Xwedê dibêjite pêxemberî ya eyyuhen nebiyyu ya eyyuhen nebiyyu înna ehlelna leke ezwacek mane? Ev e me jinê te li te helal kirin. Mane û piştîngî we benatî em we benatî emmike we benatî emmatîk we benatî xalîke we benatî xalatîk û wellezîne hacerna me'ek mane we ye ev ê hicret jî li gel te kirî piştî hingê we imra'eten mu'mîneten în wehebet nefseha linnebî în eraden nebîyu en yestenkîheha xalîseten leke min dûnil mu'minîn aha bes aha li vêrê ew ew dibêjît we imra'eten mu'mîneten în wehebet nefseha linnebî În erade nebiyyu en yestenkîheha xalîseten leke min dûnel mu'minîn ev li vêrê behsê çi ye? Seyda wellahî ez nizanim ez neşenim tişta wita bi ronahî bêjim. Karo dê bêje em wala te bi kitêb tu dê bêjî. Ê bila bes zanî Hendek tişt çine xêr qalib da em neşêne tişta Bira la heya fi dîn dînê me eve ye wa vêt eve ye wa nevêt ew mişkîla we ye. Ma nivêt em ron bikeyn ma boçî Quran e wey wa dibêje. Ê bila Seydayê bes zanî vê gavê ez neşim bo te hemî tişta bi ez ne zanayê dînê îslamê me bo te tefsîr û delîl û xwe bo te wazih ron û aşkera kem. Ke wek şarezayî me di warê fiqhê îslamê de hey ez çi meselen bijme te erê wila gotî eger xwe Deze berneden û nizanim çê û hêve hêve îmanê tu kamil nabin û vêca em neşên vê ma waqe bikeyne waqe û bêjin. Ya em neşên keyne ser berkê şerm e. Ne naçê bî. Naçê bî şerm e. Dê bila bira ez spasiya te dikim. Ne meselen şerm ya şermê ye. Meselen ew e hindek tiştê hey xas pêxemberî ve girê sallallahu aleyhi ve sellem em neşên em tişta bêjin. Yani xasê tu ne wek meselen wek jinka Zeydî mane mirov neşê tem tişta bêjît. Wekî jin wekî jinka Zeydî ha eve xas ya pêxemberî bû yanî pîve girêdayî bû şûda berdan xwe mer kir ma pêxembere bira ma ma çê bijît ne. Nexêr. Hema tiştê wî got ew e bira em emar Allah ve Rasuluhu xilas ati'u Allah ve Rasulihi. Xilas. Qefil bû her tiştekî wî pêxemberî got Xwedê pêxemberî got ew e dê ew bît. Bes wî jî çi tişt nedikir eger meselen Xirabî tê da ba yanî xirabiya xelkekê tê da ba ku biba gehişt ba hedê tehdayê zulmê ew jî ew ew xwe ew ya tişte nedikir. Ew hat bû ku tehdayê zulmê ser xelkê rake. Belê belê. Dest xweş bo te mamostayê delal spasiya te dikim. Gelek gelek memnûn. Vêca bes ew mesela tu zanî tiştek hate bîra min. Ew mesela ya Zeyneb bin Ceheş tu dizanî mane? Tu dizanî mesela wê? Tu di her min be nav wan naza'a. Ê bawer ke tu ema ez hez kem tu bêjî dizanî bû çî? Hindek kafirê gawir bawer nakin vê sehbetê divê tu bêjî. Ê. Ê dê bêje ev çi mesele bû? Hindek bêjin ev e şubuhat in niza çi ne? Me divêt em diyar kein vî tiştî. Yanî ku elesas wextêk kesek li dev dîtî. Ne ne. Mesela ewîdiyê Zeyneb bin Cehş dema dibêjît welemma qada Zeydun minha wetaran zewecnakeha. Manê Zeyd jina Zeydî Zeyd manewî xudan kiribû bi tebenî pêxemberî. Belê li dest pêxemberî bi sallallahu aleyhi ve sellem heta mezin bî. Û digotê babû jî mane digotê babû jî werîsê min e digotê yanî heker dinya ye. Belê belê. Aha. Mîratgirê wî bû. Mîratgirê wî bû mane piştî hingê Jina wî jê da berdan, welemma qada Zeydu mînha wetaran zewecnakeha, ku Xwedê Teala Zeydî da berdan li pêxemberî meher kir. Ev hindek tiştê girêdayî pêxemberî ve ne. Ê ê ma tiştê girêdayî pêxemberî ve em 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 gote de birayê xwe em neşên em tişta pêxemberî ve girêda bin em rabîn xwe bikeyne mihellilê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîn ka ji ber çi we kir û xirab bû an baş bû çunkî ew çêtir dizanîtin. Belê belê. Dest xweş bo te bira ez pê xweşhal bûm. Ez hez kem tu her car beşdarî di bernameyê me de bikey da bo van gawira hindek van babeta ron bikey. Ez min midviya te zîtir ez agadar kiriba me rastî min ez ney berheviyeka temam jî bûm hema ez hema yekser daxilî bernameyê bûm eger da bo te delîl û tişt bo te xirê serîn me derî inşallah bernameyê Careka dî bernameyekê dî me divê tu xwe baş hazir bikey ez dê bo te hindek pisyar hazir kem tu dişî nûke hindek komênt yê tên tu dişî bersiva wan dey hindek komênt cimaet yê firê diken. Belê. Hindek cimaet hindekî komênta firê diken bijin dişî hindek pisyara ji mamostayî bikey. Belê. Yê hindekî behsê Ridaet el Kebîr dikin, yê dibêjin bêje mamostayê Ridaet el Kebîr çi ye? Ridaet el Kebîr. Belê. Nizanim. Bes du deqa xwe bigirin ez Belê Ridaet el Kebîr. Belê. Min ew kitabê min ê tefsîrê li def min ê neke zabo tefsîr û teselî ser axivim ê Ridaet el Kebîrî neşên xwe bigirim û bernameyekî dî tiştekî dî. Tamam bila. Bila bo bernameyekî dî bît hevalên delal. Em dê mamostayê mêhvan keyn paşî em dê hindek bersiva ew ên hînt nivêsin komenta da em dê hemiya kom keyn û daniye ber destê mamostayê ew dê paşî têr û teserî bersiva ew hemiya de. Belê da pitir xwe amade kem ker min zanîba jî da Baştir berheviyê xwe kem û xwe dirust kem û da daxilî bernameyê bibim. Rastî destxweşiyê li te dikem jî bernameyekê zor zorê giring e ku bo diyarkirina heqî û neheqiyê. Belê belê û dest xweş. rastî û direwê. Belê belê. Ez destxweşiyeka zor zor li te dikem înşallah herî serkeftî bî Zor zor û spas. di van buharan de û heme cor û çavê te maçî dikem û Gelek silav û rêzên memnûn. min jî bo hemî biraderê ser Gelek gelek rayê te spas. çavê Hemî xwe jî rê dîkem destxweşiyê li maçî. te dikin bi van ronkirina û van rastiya û zor zor spas bo te mamosta. Tu berêzê min î herî sax Ser çavê min, ser çavê mamosta. Tu gelek xêr hatî. Şeva te bînît xweş. Xweştir ser çavê. Ser çavê re. Hevalên hêja û delal bi rastî keyfa min bi mamostayê hat. Ez gelek heş wan mamostaya dikem. Kek Hesan bijî tu bo çi xwe xişîn dikey birakê min? Li vêrê mesela min xişîmî nîne ez xwe xişîn dikem. Li vêrê min mamostayekî ayîniyê înay ez yê pisyara dan me ber sînga wî wek ez pisyar.